Rola Festivalên Fîlman ji bo sînemaya Kurdî. Ali Güler. Îsal cara sêyemîn Festîvala Fîlman a Düsseldorfê tê li darxistin. Di vê mihrîcanê de bi giştî 28 fîlm tên nîşandan. Festîvalên fîlman ên tên li darxistin platformên stratejîk û xwedîbandoreke berfireh in. Ew xizmeta bi pêşxistina bazara sînemaya Kurdî dikin û derfetên hêja ji bo belavbûn û danasîna fîlman derdixin holê. Sînemaya Kurdî roja me ya îro di bin bandora zext, sansûr û parçekirina di nava sînoran de li rêya xwe digere. Li aliyekê zextên rejîmên desthilatdar ên Rojhilata Navîn û polîtikayên sansûrê, li aliyê din jî mekanîzmayên hegemonyayê yên pergala global, astengên dijwar li pêşiya sînemaya cîhanê ya azad û ya Kurdî derdixe. Bêguman sînemaya Kurdî yekser ji van kirinan bi bandor dibe. Tevî van hemû zehmetiyan sînemaya Kurdî bi îsrareke mezin lêgerîna xwe ya Afrîner didomîne. Ev berxwedan û berdewamî bêguman hêviyeke girîng û îlhamên mezin dide hemû kesên ku bi sînemaya Kurdî re eleqedar in. Li her çar parçeyên Kurdistanê, Bakur, Rojava, Rojhilat û Başûr û li diasporayê her sal hejmareke berbiçav a fîlmên Kurdî di nav de belgefîlm, kurtefîlm û fîlmên metrajdirêj tên çêkirin. Lêbelê piraniya van berheman bi derfet û hêza derhênerên TKK'sî tên afirandin. Derhêner bi rêya torên kesane û têkiliyên nefermî berhemên xwe diafirînin. Li Başûrê Kurdistanê sîstemek federal heye û li Rojava jî statûya Kurdan ber bi çêbûnê ve ye. Dîsa li Bakurê Kurdistanê gelek şaredariyên Kurdan û sazî hene ku ev tê maneya derfetên fînansekirina projeyan û piştgiriyeke sîstematîk ji bo sînemaya Kurdî. Lê mixabin ev piştgirî derneketiye holê, an jî hîn pir lawaz û qelse. Piştgiriya ku heye jî di nav kom, partî û parçeyan de bi sînor e. Li vir edalet, hukuk tune ye û polîtikayek neteweyî û wekev nayê meşandin. Ev kêmasiya piştgiriya sazîbûyî dibe sedem ku pêşketina sînemaya Kurdî bi giranî li ser milên derhêner û afrînerên kesane be. Di vê çarçoveyê de derhênerên ciwan ên xwedî heyecan û hezkirineke kûr a ji bo sînemayê bi vîna xurt û kedeke bêdawî hewl didin ku sînemaya Kurdî ber bi asteke profesyoneltir û domdartir ve bibin. Mixabin dema ku piştgiriyê wernagirin, ev xwestek û heyecan bi demê re dibe sedema bêbaweriyê. Platformek giring e. Ji aliyekê din ve yek ji mezintirîn kêmasiyên sînemaya Kurdî pirsgirêka belavkirin û nîşandana fîlman e. Tevî ku her sal gelek fîlm tên hilberandin, ev berhem bi awayekî sîstematîk û profesyonel nayên pêşkêşkirin û belavkirin. Di warê sînemaya Kurdî de pergaleke sazbûyî ya belavkirinê kêm an jî tune ye. Her çi qas car caran nîşandanên taybet hebin jî ev hewldan têr nakin. Gelek fîlm nakîjin temaşevanan. Tevî van hemû kêmasiyan ku li jor hatine destnîşankirin, di bazara sînemaya Kurdî de platformên girîng û bi bandor jî hene. Bi taybetî ji destpêka salên 2000 ve Festîvalên Fîlman ên Kurdî yên li Ewropayê hatine destpêkirin, di warê belavkirin û nîşandana fîlman de roleke stratejîk û diyarker lîst. Ev roja me ya îro jî berdewam e. Îro li Kurdistanê û li gelek navendên din ên cîhanê Festîvalên Fîlman ên Kurdî rola pirekê di navbera afrînerên sînemayê û temaşevanan de dilîze. Li Kurdistanê her sal Festîvalên Fîlman li Duhok, Silêmanî, Amed û Rojava tên li darxistin. Li aliyê din jî li Ewropa û li deverên cudayên cîhanê jî festîvalên navdar ên wekî Berlin, London, New York, Hamburg, Amsterdam, Düsseldorf, Köln û gelek çalakiyên sînemayî yên din tên organize kirin. Van festîvalan ji bo derhênerên Kurd derfetên hêja peyda dikin ku dengê xwe bi zimanê sînemayî bikînin temaşevanan. Ev festîval ji bo derhêner û sînemavanên Kurd, platformên girîng in. Danasîn û belavkirina fîlman xwedî rola berbiçav û giranbûha ye. Bi taybetî ev festîvalên li welatên Ewropayê tên li darxistin piraniya wan bi alîkarî û piştgiriya fonên heman welatan çêdibin. Li vir jî mixabin parvekirinek wekev kêm e. Festîvala Fîlman a Düsseldorfê jî yek ji wan platformên girîng û bi bandor ên sînemaya Kurdî ye. Her çi qas ev mihrîcan di salên dawî de hatibin avakirin jî di demekin de bandorek berbiçav derxistin holê. Festîval îsal cara sêyemîn bi bernameyeke tijî û dewlemend bi şiyara yekîtî û berxwedanê tê organize kirin. Komîteya festîvalê bi vê daxwazê balê dikişîne ser berxwedana Rojava. Afîşa mihrîcanê jî guliyê jinên Kurd e. Ev festîval bi nîşandana fîlmên Kurdî yên ji cûreyên cuda
belge film, kurte film û metraj dirêj bi organîzekirina panel û nîqaşên Kur'ên li ser rewş, pirsgirêk û perspektîfên sînemeya Kurdî û bi tevlîbûna sînemavanan û derhîneran têl darxistin. Bi vî awayî, Festîvala Fîlman a Düsseldorfê ne tenê derfetê dide nîşandana berheman. Lê di heman demê de qadeke hêja ye ji bo danûstandina raman, avakirina torên pîşeyî, xurtkirina hevkariyan, sînemavanên Kurd. Di bernameya festîvalê de fîlmên din ên wekî Sibê Derenge, Hemo, Kardeş Türküler, Roadless Resident, Arzela from Amet, Tours of Revalvan û gelek berhemên din ên biqîmet jî cih digirin. Di dawiya festîvalê de gelek fîlm bi xelatên cur bi cur, di nav de xelatên mafên mirovan, fîlmên Berxwedanê ya Halîl da, xelata Rûmetê ya Jîna Emînî, Yılmaz Güney û derhênerên ciwan tên xelatkirin. Ev xelat ne tenê qedirgirtina berheman, lê di heman demê de nîşaneya piştgiriya sînemaya Kurdî ye jî.